Belê temaşevan nezîz do li seranserî welêt cejna qurbanê hate pîrozkirin di roja îro de li payîtextê rojev çawa yê nûçegihanê me Salî Sileymanê em bi hev re guhdarî bikin. Roj baş Keke Mihemed, îro duyemîn roja qurbanê ye, cejna qurbanê coş û xiroşa xwe dewam dike. Li Pakistan, Îran, Fas û Morîtanyayê îro dest bi cejnê kirin. Li wê derê roja ewil e li cejnê. Hemû cejnayî li wê derê tê pîrozkirin. Em niha bi rojeva Serokkomar Abdullah Gül ve dest pê bikin. Abdullah Gül îro li îro ji Erebistanê ji hecê vedigere. Li Erebistanê hecê û hecac hecek dewam dikin û recma şeytîn jî dewam dike. Serokkomar ji wê vegere welêt û xeynê wê jî em niha rojeva Serokwezîr Recep Tayyîp Erdogan binêrin. Recep Tayyîp Erdogan li Stenbolê mala xwe ye û mêvanê xwe diezmîne. Lê navenda partiya wî ya AK Partiyê jî pîrozbahiyên Cejna Qurbanê wê dewam bikin li vê derê Enqerê. Xeynî wê jî em rojeva Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu binêrin. Kemal Kiliçdaroglu û partiyên wî li navenda CHP'ê wê pîrozbahiyan qebûl bikin û bi partiyan re bên ba hev. Piştî wê jî hemû endamên partiyan wê li navendên partiyan bên biçin ziyareta hevdi û Cejna Qurbanê ya hev pîroz bikin. Em niha jî rojeva Serokê Giştî yê MHP'ê Devlet Bahçelî binêrin. Devlet Bahçelî wê bi xwe li navenda partiya xwe bibe. Li wê derê jî Cejna Qurbanê pîroz bikin bi partiyên re. Em niha rojeva ji hevserokên BDP'ê binêrin. Hevserokên BDP'ê û çend parlamenterên BDP'ê li Amedê ne. Bi Amedêyan re tên hatin ba hev vê sibê. Ê piştî nîvrojê biçin li gel wan çend saziyên civakî ji paytext Enqerê tiştek ji em were parve bikin ev qas in. Birêz Salih Silêmanî em gelekî spas dikin. Bînerên ezîz me bi hev re rojeva payîtextê jî ji nûçegihanê xwe Salih Silêmanî guhdarî kir dorê de bi xeberên xwe em ê dewam bikin.